Ev demê we baş bînerêt Badînan. Xwedê rojî û îbadetê we qebîl biketin. Ez Doktor Bêwar Hesen Elî, taybetmendê nexweşiyê difn û guh û geriyê. Ev rû babetek bi we amade kiriye ser nexweşiyê difn û guh û geriyê li ku elaqet bi heyva Remezana pîroz û rojiyê ve hey hêvî dike mifay jê wergirin. Wekî zan difn û guh û geriyê wekî hemî parçê diyê leşê mirovî hindek nexweşiyê xwiyê teyno û kartêkirinê ser jiyana mirovî dikent li heyva Remezanê de wek hewdan û hestiyarî û têkçûna tewazina leşê mirovî. Ji nexweşî yan jî kêşên evên zor nexweş tûj bît ji heyva Remezan nisbet guh difn û guh û geriyê hewdanên belaîmane yê geriyê yê ciyûba yê guhî bi taybetî guhê naverastê Ku tayeka mezin bo nexweşî çêdibît, êşaneka mezin bo çêdibît û gelek car jî pêdivî îlacê dibît wek azarşikêna, wek dije bakteriya, wek sewaîla û şilemeniya ku zêde vexwtin. Fe li vêre ser nexweşî ew e bizanîtin eger ev ev nexweşiye ev nexweşî hatî meselen Iltîhabê belaîna eger kêm bîtin îhtîmal nexweşiye tehemilê biket û rojiya xwe nexwe dibigirît. Bes eger dît dij şêwekê dijwar e zûr e wê wî demî dê pêdivî bît rojiya xwe bixwe çimkî pêdivî zêdetir şilemeniya bît û çareseriyê bît ji ber hindê fe divêt nexweşiya rojiya xwe bixwit heta ku zêdetir kartêkirinê ser leşê wî û jiyana wî neketin. Kêşeka dî ku nexweş Tûj dibîte ew e hestiyariya difnê ye ku dibîte girtina difnê û henasa nexweşî bi devî bît welê têt ku geriya wî hij bibît û pêdivî pitir sewaîla û şilemeniya bît ji ber hindê fe ev ê eger ku eger hat û çareseriya wê bi şevê bihêt ma bihête kirin ma di navbera fitarê û paşîvê de ev e dişêt rojiya xwe nexwe bes eger hat û zor bît û gelek Kartêkirinê ser jiyana nexweş dike çunkî em zanîn ku şilemeniyê mirovî henasê jî gelek diçin eger hat û henase bi devî bîtin wî demê îhtîmal e pêdivî vî nexweş rojiya xwe bixwit heta ku henasa wî baş bîte ve û difnêtî vet bine ve û carek dî bixwe rojiyê xwe dubare wextekê dî bigirît. Ê kêşa dî ya kêşa sêyê ku nexweş tûj dibît ew e destdana tewazinê. Ew ku em erebî dibêjin fiqdan tewazin ku çêdibît. Ev hinde cara gelek kartêkirin ji nexweşî dike çunkî dibît egerê di rabûnê û nexweş welê têtin ku şilemeniya ji dest bidetin û jiyan kartêkirinê jiyana wî biket û şûleyî biket ji ber hindê hinde car eger kêm bît û çareserî şevê de bête kirin îhtîmal e roja xwe nedibe bes eger ya dijwar bît û gelek bît vî demî îhtîmal e hewceyî Hindê bît rojiya xwe bixwe çimkî îhtîmale pêdivî wa dermana bît ku di rabûna wê rastînîn pêdivî hindek îlacê dî bît wekî şilemeniya ji ber destdana şilemeniya rêka di rabûnê. Dîsan nexweşiyeka dî ku bîte egerê hesasiya geriyê û têkdana geriyê û hevdana geriyê ew jî tirşê gedê ye wextê ji gedeyê zivirî te nav geriyê. Ev e jî hinde car kêm e û nexweşiyet heb ku kepsûl zor corê heb ku kepsûlê tên berî fitarê berî digel fitarê û berî paşîvê bixwtin dê bîte digel parêzê dê weketin ku çareserî bête kirin. Bes hinde car zor gelek e û dijwar e divê demî îhtîmala nexweş pêdivî bîtin rojiya bixwe ji ber parêzeka baş ya xwarinê pêdivî ye û çareseriyeka ya baş. Haletekê dî hinde haletê dî hene êşên nexweş nexweşî êşêt giran hebin wekî penceşêrê yan jî çare penceşêra wekî penceşêra geriyê belaîma ciyûba hindek car jî çareseriya penceşêrê çi çareseriya difn û guhûgeriya bît yan li beşekê dî bît yê leşî ew jî wet ketin ku nexweş pêdivî hindê bît roja xwe bixwit adeten ev nexweşe jî Hewce ne pêdiviya rojiya xwe bixwin çimkî zor îlacî we dikin weke îlacê kîmyawî, îlacê tîşka çareserî ku ev e kartêkirinê ser geriya we diket û ser xwarin û vexwarina nexweş diket fe dê pêdivî bît rojiya xwe bixwe di vî wextê jî. Hinde ca nexweş tûşî xînberbûnê dibît ya difnê anî ya guhî welê diket ku nexweş pêdivî bît ev vê haletê jî çimkî tiştekê ne bi destê nexweşî ye çêdibît vê çê ev xînberbûn e ew bi xwe çêbît yan jî egerê rûydanekê çêbît. Wî demî jî nexweş pêdivî bît rojiya xwe bixwit û piştingî bixwe wextekê dî dubare bigirîte ve. Ya dî çareseriyê difn û guhûgerê ye ka ça kartêkirinê ser rojiyê dikin, ka têxin yan ne ev em hem ez we hinek behsê evane jî kim. Nisbet heb, kepsûl, şirop em zanin ev e rojiyê êxin çimkî digihne me'dey ji ber hindê rojî pê dikevîtin. Ew hindî bişên divê di mabeyna fitarê paşî vê bixwin. Eger ne nexweş divê di rojiya xwe bixwin. Ya dî nisbet mirhem û krêma em hinde ca bo difnê û guhî den tu tesîrê ji rojiyê naket û nexweşiyê di rojiya xwe bigirît. Çipko, bexax û xerxere bo difnê eger bo difnê bîtin du re'yê te hindek dibêjin eger bes heta geriyê bihê nexweşiyê carek dî pavê ji te ve we neke biçite me'dê wî. Hindek dibêjin ne tu gihîte me'dê û rojiyê pê dikevît ev e fe bara pitir zanayên ayînî yan mamostayên ayînî pitir dişên cewaba vê bidin. Nisbet çipk û qetrê guhî dibêjin eger perda guhî ya tabiî bît ya kun nebîtin tesîr ji rojê nake rojê vê nakevî. Bes eger hat û perdeguha kun bît û gehişte geriyê piştîn gehişte me'deyê rojê pê dikevîtin. Nisbet şirînqa adeten ev em bo difnê û guh û geriyê den yet iltîhabê ne yan yet azarşikên çi tesîr ji rojê nakin û pê nakevîtin. Li dimahiyê min divê hende amojgariya bû bi dem di vê heyva pîroz e ew jî ew e nexweş eger hat û nexweş bi difn û guh û geriyê pêdivî bi hên vedaneka baş e. Pêdivî ye dîr kevî ji germê û şûlên giran. Herwesa zor zor şilemeniya vexwot, aveka zor vexwotin. Baştir e jî xwarina wî li mabeyna fitarê û paşîvê bara pitir xwarinên wek Yê şilemenî bin wekî şorba, dîsa xwarina fêqî û ev ê bi zor bi av wek xiyarî, lalinkî, pirteqal û şitî. Û zoriya fere nexweş xwe dîr ketin ji tirşî û tîjî û her wesa vexwarinê xazî û çayê û qehwe û niskafî. Li dimahiyê daxwaza saxî û silametiyê bo hemiya dixwazim û hîvî dikem remezaneka pir xêr û xweşî û Silamet borînin.